Weke PYDê beriya çend salan we cihê xwe di nava Partiyên Yekîtiya Niştîmanî ya Kurdî de girt. Çima ev yekîtî wê çaxê neçû serî? Em dikarin bêjin destpêkê ku yekîtiyek ji 33 partiyan hat avê hat avakirin. Niha çend partî li derveyî vê yekîtiyê mane. Gelo em dikarin bêjin ku yekîtiyek çêbûye ji 33 partiyan niha careke din em dibêjin yekîtiya Kurdî. Em dikarin bêjin destpêkê yekîtiyek Kurdî ava bûbû, niha çend partî mane divê tevlî vê yekîtiyê bin. Hûn vê yekê taybet çawa dinirxînin? Çixa wekî hûn dizanin jî yanî niha em wekî Partiya PYD û taybet jî wekî partiyên ku em bi hev dira gihîştin rastî rêkeftinekê ji bo berjewendên gelê Kurd ji bo careke din ku em dikanibin ji bo gelê xwe dikanibin tiştekî bikin. Çixa ew rêkeftina heta astekî hate meşandin lê mixabin bi rastî hinek kesên ku bi rastî ne di alê xwe de yanî ne ser bi xwe jî nikanin biryara xwe bigirin. Partiyên PNK'ê we jî anî ziman yanî nêzî sê partî Baş e, birêz Salih ez dixwazim tu bi zelalî bêjê kî ew partiyên ku biryara wan ne ji gel wan bû? Vê dixwazim aşkere bêjim, bi rastî yanî êjmarekî ku niha di nav partiyên ê PNK'ê de ku hev digirin, êjmarekî baş ji hemî partiyên yê Bakur Rojhilatê Sûriyê yê ku cihê xwe digirin, bi rastî ji bo bercewendên gelê Kurd û gelê herêmê ku dikanibin rastî mafekî gelê Kurd ji bo çarenûsa wê diyar bibe û çareseriyek ji bo wê çêkirin. Lê mixabin me got jî yanî Hin kesên ku dixwastin car car hevdîtin bi wan re bê çêkirin lê em dizanin destên derve tê hene û dikarin bêjin meselen di asta enê kesê de yanî wek biryarekî xwe yê serbixwe ku dikanibin bigirin heta vê astê jî nikarin bigirin. Mixabin yanî hîn gotinên wan ê toj û giran derdikevin hîro wekî ku niha tê xuyakirin ji bo pêşeroja Sûriyekî ne bi rastî ji bo me derfetekî dîrokî ye yanî divê Li ser ragihandina we û erkirana we jî dibêjim, hîro ne roja bercewendên partî yan jî mesalehên teng ê partîbûna ne. Niha em dema ku dibêjin ji bo îradakê azad ji bo gelê Kurd çi ji me tê xwestin em ê li ser wê bisekinin. Lê kesên ê ku di nav ENKS'ê de ya di aliyê Tirka di wê derê de cihê xwe digirin Tam gorî biryara Tirka dicer yanî ti carî jî dewleta Tirk naxwaze rêkeftinek bê çêkirin ji bo ku mafê gelê Kurd neyê çareserkirin. Ji bo vê jî yanî ew heta dikarin kelema li pêş wê derdixin, heta dikarin zehmetê çêdikin û gotinên wana ê cuda cuda jî ji ber ku ewana jî di nava xwe de rastî êdî hinekî belav bûne yanî her kes Nikane bigin encamekê ku dikanibin bi yek biryar dikanibin ew jî rastiya ku heyî hîro bi taybet merhela ku em tê re derbas dibin rewşa Sûriyeyê pêşerojekî nû û guhertinên yê ku bi lez hatin çêkirin hîro roj roja yekbûnê ye û car di destpêkê de jî me gotê em ji bo guftûgoyê vekirîne û destê me jî ji bo her kesî jî vekiriye ji bo ew ku em dikanibin rastiya Heqîqeta îrada gelê Kurd û gelê herêmê yê ku bi rastî bi salan e di nav zilm û zorê re hatiye derbaskirin, îro roj derfetekî dîrokî ji bo me hatiye çêkirin. Dibe êdî em wa bercewendên teng ê hizbî deyne aliyekî.